Em sersaxiyê ji malbata wî re û her wiha ji hevalê wî resen û hêja re, hevalê Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya re em dixwazin û bêguman her sal vî çaxî wek îro ev bîranîn bi pêk tê, tê wê wata dilsoziya vî hevalî van hevala û wefadariya wan ji vî mêrxasî re, ji vî pakrewanî re, ji vî kesayetê ku bi rastî wexta em dîroka wî dişopînin, ew dîrok bi xwe dîroka miletê Kurd e. Dîroka berevaniyê yê, a berxwedaniyê yê, dîroka miletê bindest e. Jiyanek giş kar, giş xebat ji bo ku ev ala rengîn li jor bi, ji bo ku miletê Kurd azad bi, ji bo ku miletê Kurd bigihê mafê xwe. Lê mixabin timî destê tîrorê dirêj e û timî şiyar e ji me re û bi her awayî dixwaze şerê vî miletî bike û dengê wî binpêk bike. Nexasim wexta kesayetekî wek Nemir Nesredîn Berhik be. Bêguman wê temenê wan ne dirêj be. Ji ber evê wilo mûmya bûn li pêşiya me ronî didan. Bi wê dilsoziya xwe, bi wê mêraniya xwe, bi wê gotina rastî a gotin digot, Loma got canê xwe û xwîna xwe kir fîda vî miletî. Ez bawer im wefadariya herî mezin ji kesayetê wek Nemir Nesredîn Berhik re û her pêşmergekî ku xwîna xwe di ber vî welatî daye ku em wê rokê bişopînin û em kar û xebata xwe berdewam bikin, em wê rêbaza pîroz, rêbaza Mele Mistefayê Berzanî em bi ser xînin her û her a ku em zanin îro roniya wê li cîhanê tev dît daye û şewqa Kurdistana azad îro dayî Kurdistana Rojava jî. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ê wek Nesredîn Berhik namirin ti carî, wê bimînin di bîr û baweriyê me de, wê navê wan bi tîpê zêrîn bê danîn, wê zarokê me li ser wan bixwînin, wê bibînin di dîroka me de û li ser her zimanî wê bimînin. Lê belê ez dibêjim ew miraqa mezin bi gelek pakrewanê me re çû gorê û xebatkarê me re. Ew miraqa ku timî dixwestin, Got mala kurdî li ser hev be. Got timî dixwestin got yekrêziya kurdî bê avakirin. A got îro wek Encûmana Neştûmanî Kurdî em bi hemû hêzê xwe em berevaniyê dikin û em dibêjin divê ku ew yekrêzî bigê sera. Tev ku em zanin rê ne zift kiriye û tev ku em zanin kelem pir in. Û tev ku em zanin pirsgirêk wê pir bin û dijminê me her şiyar e û xwêrnexwaz her pir in û kesê ku bercewendiyê wan tade lê bê her wê kelema dar têxin ber dûlab de. Lê bes ez dibêjim îrada kurdayetiyê, îrada miletê me, a encûmana me, a tevgera me yê siyasî kurdî wê her bi ser kevî. Ez dibêjim xelkê ku dîroka vî miletî nizanibe û xelkê ku rêbaza wî nizanibe tiştekî li ser Kurdan nizane. Ez dibêjim miletê ku Serok Mesûd rêberîya wî bike û pêşmerge hêza wê bê ti carî ketina wî miletî tune ye. Ew paşeroj ew paşeroj her wê jê re be. Lewra jî em dibêjin wek encûman destê me dirêjkirî ji biratiyê re. Ji karê hevbeş re, ji vê diyalogê re a ku bi rastî me tiştnî gelekî qesenc me bi dest xistibûn, me karîbû em bi hev re bigihên nerîneke siyasî, me karîbû em lêvekereke kurdî ava bikin, me karîbû em geleke xalê rêveberiyê jî bi hev re hevneşîn bikin. Di behweriya min de rê veger jê tune ye. Ji ber em dibêjin wek miletê kurd, Xelasa me di yekîtiya me de ye. Hebûna me di yekîtiya me de ye. Îro em zanin herêmê me yê kurdî û miletê me ser û ber di bin gefa de ye û ev qonax aman û nemanê ye. Lewra jî divê hemû pirsgirêka em bidin alî, em bercewendiya miletê xwe bidin pêş, em doza xwe bidin pêş, em em kurdîtiyê bidin pêş ge em karibin mafê miletê xwe, Doza wî pêş xînin û biser xînin. Û bi vê bûneyê hêjayî gotinê ku ez bêjim, gava herî pîroz ew e, roja ku em bibînin Pêşmergê Roj derbasî Kurdistana Sûrî dibin. Ji ber wek Encûmana Niştimanî Kurdî em ti carî mêrêkeftina emze nekin bi ti kesî re. Hego Pêşmergê Roj ne beşek bin ji wê rêkeftinê û Pêşmergê Roj neyên xaka xwe û miletê xwe û herêmê xwe yê Kurdî neparêzin wek hemû hêzê ku hene. Lewra jî em dibêjin car dijî hîna derfet heye em ji her kesî dixwazin ku lê vegerekê ji van siyasetê xwe yê çewt û xerab re çêkin û ev xelkê ku bi rastî ji qal û bal diştexilin û tesrîhat nî xizmetê ji doza me re nake, tenê xizmetê ji dijminê me miletê me re dike û ev êgo ku ofîsê me û destdirêjiyê di derheqê Encûmana me yê Niştimanî Kurdî dike. Em dixwazin sînorek ji van karê xerab re bê danîn. Em dibêjin dem dema yekîtiyê ye, dema hevrêziyê ye, dem hatî ji miletê Kurd re. Îro dewletê herî xwedî bandor li dinyayê li bi me re li ser masê amade dibin. Em karibin vê derfeta zêrîn ji destê xwe bernedin û em karibin yekrêziya xwe ava bikin û em karibin Ala Kurdî hildin jor û em li xwedî li xwîna van pakrewana derkevin û em rêkeftinek bi rêk û pêk ku wek Encûmana Neştimanî Kurdî em tê de şirîkekî heqîqî bin, rasteqîne bin, em karibin mafê miletê xwe û xaka wî biparêzin. Ez dibêjim Nesredîn Berhik namire, wê bimîne di bîr û baweriyê me de.